Şevên Remezanê li Mosilê wekû her devereka dî jiyaneka asayî ye û beşekê xelkî digel bangê Eyşa qesta mizgeftan dikin ji bo kirina nivêjê û zikr û medîha û gotina sirodên ayînî. Her çende ev rêwresme li serdemê çekdarên Daiş hatbûne qedexekirin, belê noke dest pê kirîne. Her wesa bazarê evî bajarî xelk bi rêjeka berçav dihên û beşek ji bo kirîna pêdawîstiyên rojane dihên û beşekê din ji bo demborandinê qesta bazarî dikin û dibêjin xweşiyeka taybet heye demê kesek di şevên Remezanê de qesta bazarî biketin. ثاني شي تونيسة. Duem tişt xweşiyekê em diborînîn. Piştî fitarê em xweşiyekê li vêrê diborînîn û em vê yariyê dikeyn û xwe mijûl dikeyn. Li xelkî binêre, xelkekî aram e, hemd bi Xwedê, Remezan ya xweş e û xêr û bereket e. نريد الخير والستر والسلامة. Em daxwaza xêra dikîn û dua dikîn ev xelke parastî bin. Di vê Remezana pîroz de daxwaza harîkariyê dikîn. Her kesekê têr û tijî bit bila destê harîkariyê dirêj bikin. Nakokiyên siyasî di navbera çend layenên siyasî de bûye sedema tirsekê li cem xelkî ku barê emnî têk den. Lewma gelek xelk hene dilekê tirs qesta bazarî dikin. الأحزاب. Rewş niha di dest partiyan de ye. Teror dawî hatiye, DAIŞ û yên din dawî bûne li Mosilê nemane. Rewş niha di dest partiyan de ye ne zêdetir. Ez ji kawdanên ewlekariyê ditirsim li bajarê Mosilê. Ev rastiyeke ez bêjim û piraniya xurtan nûke koç dikin yan jî aware dibin ji bajarê Mosil ji ber rewşa ewlekariyê. Çi siyasî nînin te biparêzin. Sererayî hebûna çend kiryarekên tîrorî ku beriya çend rojan li Mosilê rûy dabûn, belê xelkê vî bajarî şevanên Remezanê bi rêjeka berçav qesta bazarî dikin. Kawa Umer Dengê Amerîka, Mosil.